Belê projeyasaya budçeya 2021 an ku çû ya Parlamentoya Iraqê û her wiha dawî pêşhatên ku li Iraqê rû didin, Macid Şingalî çavdêrî siyasî û endamê berê Civata Nûnerên Iraqê ji Duhokê li gel min e. Dem baş kekê Macid. Projeyasa ji alî hikûmetê ve bo parleman hatiye şandin. Tê çaverê kirin ku di parleman de nakokî, alozî li ser vê projeyasayê hebin. Kek Macid yanî ev pêwendiya di navbeyna hikûmetê û parleman de li Iraqê di rewşek ewqas xerab de ye ku di vê dema dawî de her parleman projeyasayên ku hikûmet rê dike dijberî nîşan dide. Dem baş bû te û bû hemî teveşvanê qenata we jî bi rastî tiştekî adî ye eva çêdibê lên hikûmeta Kazimî hikûmeta tewazin quwe ye nêva Îran û Emrîka û çi thiqlekî niyabî û perlemanî li nêv perleman de niye bi rastî çaxê te divê tu hikûmetekê Pêk bînî lazim e ew hikûmet kutleka perlemanî dûbê bedaxewa çi perleman li pişt tevaniya hikûmeta Kazimî niye û ew kutelê siyasî û bi diristî jî kutelê siyasiyê şîî çi tiştê ne li berjewendiya wan de bê birêve naçê. Ev bûce yasaya 2000 yasay bûceyê 2021 bi rastê em hemî zanin li berjewend û mesleha Kurdistanê ye. Ew kutelê siyasiyê Şîe ev du roj in hicûmeka tund li ser bûcey 2020 deket, 21 deket efû. Ew jî li en navên Herêma Kurdistan çi stîfade ji vê bibêhnê? Tiştê Baş e KK Macid niha Iraq li ser Iraq li ser sê piyan ya ku hatiye damezrandin. Şîa wek wekî wekî mezheb, Sunne wekî mezheb û Kurd ku sê aliyên sereke yê damezrandina Iraqa nû ne. Gelo bi vê helwesta, vê sekna dijî Kurdistanê ev Iraqa nû vê neyê wêna têk naçe? Tu çawa dinirxînî vê rewşê? Bi rastî çaxê 2003 Iraqa no çêbûye ew Iraqa Îttihadiya Federalî distûriyên lazim bû du Meclis heban. Meclisê Îttihad ewa zemanê wicûda federalî ye, ewa heta niha çênebûye, lên heke ew çêbûba ew zemanê wicûda federalî ye bû û bi rastih jî hikûmetê di Bexdayê ji 2003 heta ewro jî divên vegerihin wekû merkeziyet lien îmana wan federaliyetê nebû, bes Herêma Kurdistan herêmeka dîfakto bû a mewcûd bû ser erdê waqi, lien em hemî jî zanin ew niha dijî herêma Enbar ava hindek xelk mutalebê pê dike, dijî herêma Sinneya ava xelk hindek mutalebê pê dike û dijî herêma Besraya ewa şîî jî. Fe ev Dîtina me bî enû ev her sê mukewînat thîqetin nêva wan de nemaye. Ne thîqeta kurda bi her du aliyê ereba bi zêde de heye û ne thîqeta sinne bi şîayê heye û ne şîe jî bi sinne û kurda heye. Fe bi diristî jî ev muşkilên niha çareser nabin ya bi du tişta ya tu ber û Helwişandina vî vî dewletê çî ya tiştê dijî îradeka diristî çêbê û thîqeteka no peyda bibê ewê berî himişkî tu bidî alî em dewleteka ji dil ava bikin dewleteka îttîhadîya federalî wekû hatî distûre KK Macid min dixwest ez wê pirsê jî bikim niha Şîa hêzên Şîa di nav xwe de Xwedî pirsgirêkên mezin, di nav xwe de xwedî berjewendiyên cuda cuda ê ku ev alî li hemberî hevûdû gelik caran bi kar anîne, li ser erdê, li ser kolana Iraqê dijberiya xwe hemberî hevûdû nîşan didin heta ku gihiştiye metirsiya şerê navxweyî di navbêna şîeyan bi xwe de jî lê beramberî Herêma Kurdistanê Çi ev aliyê Şîa hemû bin, çi jî aliyê Sunne ku bi rastî ev yek ne di berjewendiya wan de ye jî, lê li dijî Herêma Kurdistanê helwestekî werdigirin. Yanî vê seknê tu çawa dibîne? Ev sekina xoya ye. Sîraê şîî şîî heye, sîraê sinnî sinnî heye. Ev sîraa li ser zeameta Mezhebiya mukewin e. Niha em hemî zanin siraekî zor tund heye li nêva Muqteda Sedr û ew alênê diyê siyasî û. Taybet jî Malikî ser zem'ameta Şîe el fetra tê de û li întîxabatê pêşwext de. Bes behwer neke heta Îran heye û merce'iyeka wan a mezin heye Şîe bigihin sîra'ekî nêv xwe de. Sinne jî sîra'ek heye. Bes wekû çaxê dibê dijî Kurdistan û dijû mesleha Kurdistan hemî îtîfaqê dikin ser mesleha xwe. Ewelen sebeba wan, wan navê Kurdistan pêş ve çê lê wan feşeleka zerî'il parêzgehê xwe de aniye çi ji Besra heta Bexdayê. Wan û Sinne jî, Sinne em hemî zanin bajarê wan heme wêran bûn li wextê Daiş de jî û bajarê Cinûb jî hemid wêranine ji Besra heta Bexda heta Babil fenavên Ev Kurdistan bêhtir pêş de çê lê pêşbûna Kurdistanê delîlê feşela wan e. Kek Macit, proje yasaya budçeya 2021 an ji aliyê hikûmetê ve bo parleman hatiye şandin. Te endametiya Civata Nûnerên Iraqê kiriye. Li gora bahweriya te sekna parlamentoyê girêdayî vê proje yasayê ya 2021 an çi dibe? Dê çawa bê encamdan? Li ser mêza Parlamentoya Iraqê. Bi rastî wekû ez mutabeê zor dekem ev yasay bûcey 2021 Perlemanê Iraqê du tiştî serekî tê de munaqeşe ke, kêmkirina nefeqata ewa teqdîrî be nêzîngî 150 trilyonî hatiye danan û tiştê dijî Kêmkirina heseta Herêma Kurdistanê lien ev hatî şandinê ji Encûmanên Encûmanê Wezîran hemî le mesleha Herêma Kurdistan de ye. Wekû nêzîngî 13 trilyon û 904 milyara hate terxankirin iş Herêma Kurdistan çi nefeqatê teşxîlî û çi nefeqatê rasmalî û muqabilî wê Herêma Kurdistan 250 hezar bermîl wekû îradat bi si'ra şerîka Somo bişînê û îradatê menafidê hidûdî jê bişînê bû Bexdayê. Bi rastî ew kutelê siyasî yê şîî, heta niha kutelê siyasî yê şinî çê tesrîh nedaye, kutelê siyasî yê şîî bi diristî dijî vê feqeratê ertîbata wan bi Herêma Kurdistanê re hebê û bi rastî zor zehmet e borîna wê heke negihin helûlinî weke gotê wesat. Lê weke min gotî te li pêşiyê de hikûmeta Kazimî Çi piştevanê wan li nêv perleman de nîye. Li ber wêkê jî em debêjin dîm lazim e serokê hikûmetê serokê exlebiyeka perlemanî ya baş bê, ca wan îtîfaqa bi rê ve be, wekû behweriya me yanî bûca yasa yasay bûca 2021 halê wê halê îtîfaqa nêva Herêma Kurdistan û Bexdayê ye li ser Şingalê. Spas bo te Macid Şingalî çavdêrê siyasî û endamê berê Civata Nûnerên Iraqê bû ji Dihokê tu li gel me.